Di yariyên Koma Yekê de û di yariyên Gera Şazê de ji xula Pile Yeka Iraqê de Yana Duhok li yarîgeha xwe mêvandariya Yana Soqê Şiyox kir û di encam de Elhoyên Çiya Şiyam bi du golan beramber golekê ji mêvandara xwe bibet. Di destpêka yariyê de yarîkerên Yana Duhok dest pê rişan kir û şiyan kontrolê ser yariyê bikin û çendîn hêrişan bere ser gola Yana mêvan. Li xuleka çardê hêrişberê Yana Soqê Şiyox, Muhenned Celîl mifaş xeletiya berevanê Yana Duhok Solî dît û şiya gola pêşkeftinê bo Yana xwe tomar biket. Û piştî êk xulek an ku li xuleka pazdê hêrişberê Yana Duhok, Ehmed Sebrî şiya gola wekeviyê bo Yana xwe tomar biketin. Û demê mayîş yê nîva êkê de tişt encamî nehate guhorîn û yarîkerên her du yanan neşiyan gola duê tomar bikin û nîva êkê şiyariyê du mayî hat wekeviya her du yanan. Û di nîva duê de yarîkerên Yana Duhok pêstir hate di nav yarîgehê de û kontroleka timam ser yariyê kir û piştî borîna 13 xulekan an ku li xuleka 58ê Ehmed Sabrî şiya gola duê pêşkeftinê bo Yana xwe Duhok tomar biket û yarîkerên Yana Duhok di berdewam bûn ser hêrişan û şiyan çendîn delîvên sanayî gola ji dest bidan. Li xuleka 81ê dadvanê yariyê berevanê Yana mêvan Rehman Cebar bi karta sor ji yarîgehê derê xist û li demê mayî her du yaneyan neşiyan golan tomar kin û yarî bi du mayî hat bi serkeftina Yana du golan beramber golekê bo Yana mêvan. والله احنا عندنا كانت مشكله انه الكادر التدريبي وهاي المباراه تتبدل يعني قبل. Bi rastî me arîşek hebû. Kadirê rahêneriyê berî demekî hatiye guhorîn. Me bizav dike di vê yariyê de wê arîşê çareser kein. Bêguman yaneka wekî Yana Duhok yaneka mezin e û xwedanyarîkerên baş û xwedanşiyan e. Me bizav dikir planekê danî bo kêmkirina metirsiyên wê yanê, lê piştî dest ji karvekêşana kadirê me yê rahêneratiyê valatiyek di tîma me de dirust bûye. Evrû me bizav kir xwe rêk bêxîn û wê arîşê çareser kein û yaneyê bi rê ve bibein. Heta destekeka nû bo yanê dihête hilbijartin. Serkeftin hezar caran li cemawerê Yana Duhokê pîroz bît, hezar carî li wê yanê pîroz bît û bi anahiya Xwedê dê vê şikestina xwe di yariyên dahatî de qerebû kein. Spas bo pêşwazî û mêvandariya ciwan û ji hejiya Yana Duhokê. Pêşekî em carê em sê nuqta derketîn elhamdulillah şikur. Her çende mustewayê me ne hind ne ew mustewa bû ku em bişîn me şiya sê çar golê dijî bikeyn. Lê ya muhîm di vî wextî de sê nuqta ne rastî ku em şêyîn hevrigiya hudûd bikeyn her li dîv bibîn. İnşallah em teweqeê dikeyn hudûd va şeş lebeka yanî astengî bibînî digel van ferîqê digel. İnşallah em şîn di her dîv çûnê keyn dîv hudûd bîn heta axir nefes. Heta axir nefes. Rastî dilê cumhurî şikestî bû. İnşallah me ev rû dilê cumhurî xweş kir bît. Lê me hemî lebek bû me nîhayî ye. Hemî lebek bû me final e. Vêt laeb mes berpirsyar bît. İdare berpirsyar bît. Kar rahîner berpirsyar bin ji va her şeş leba çunkî neyab zehmet e ku em hudûd pirastînî rastî. Hêşta 18 nuqta yê dimayîn. İnşallah em dê serkevîn. İnşallah. Û bê serkeftinê Yana Duhok cihê xwe rêza duê parast û xalên xwe bilind kirin bo 31 xalan û Yana Soqê Şiyox her mal rêza 11 û berî du mayê bi 10 xalan. Şivan Xalid, Kanalê Badînan, Duhok.